Wê 35,000 karte. Kîsî şey milet bi tinebûnê îstîqbal dike eydê. Yanî em bibêjin salî çinî ferqê salî çinî hî sal pir e. Ji erdê heta ezmên e. Çira salî çinî yek ke menîya eydê mesela 10 kîlo kulorî xwe bikire 10 kîlo kulorî te salî çinî 5000 kat bû. Hî sal 10 kîlo kulor 12,000 kat e. Îcarê dolar buha ye. Alem nikare bikire bixwe yanî. Û vê hezrê jî û vê ewê jî milet gîn ma rûniş ne ne tu kar kirin ne tu îş kirin pere nêv xelkê de tune. Alem gî felisiya yanî. Alem birçî ye. Mesela Çinî heft nuh deveran hîsa enkê ferq pir e. Îsal mesela bi îdî dolar biha bû 1700 kate van saxî korona hat millet gî mesela kilît kirin ne şixul tune bû gîl mar rûniştin. Salê Çinî mesela me bi rê îdî heft heşt nuh dibir çikolat bû biskewît bû karamela bû. Îsa enkê du nuha sê nuha bibine gor zirûfê me û madî. Îsal moralî ketiye. Kobanê ne elhamdulillah niha emanet heye. Bes welakin muşkilaka mezin çêbî. Herbê me fehm kir, êrişê Tirkiyê li ser me me fehm kir. Bes niha herbeke iqtisadî li ser miletê ele we huwe dolar. Dolêr piştê milet şikênandî taban ku milet şikest em xwe dişikin. Em girêdayî ne bi milet. Mesela me va katalogî cî û mesela me wanî wextê ku milet nikan bê bikirê em nikanin em me ji kê re wanî eslen me ji wan re erid kiriye. Dolêr kekê delal ez ji te re bibêjim kodelê me diwanî kodelê nû şebab me diwanî 2500 dolarî 500 dabû. Merbihê me 500 tê dabû me 300 difirot elmam dolarekî me tê dabû. Niha em tînine li ser me 6-7 hezar kate em 8000 8500 kate firoşne milet nikanê bikirê. Ğizaiyat werga nefs el-ameliyê yardımî millet gerek e çikî millet muanaqê pir e teng day va vedgerê em bê mesela îdarê îdarê kantonê kanton yardımî millet. Millet rewşekî pirî taban da îştibê. Rewşekî yanî axir taban e. Tiştek yanî milletî pir di wedhekî xerab de ye. Pir giran bûye. Niha çira min te re te got pelg min got rinde du hezarî, hezarî heftsedî vana ke hezarî de. Çira min got rinde hezarî. Yê dibînim mersela sebeb çi ye qey hevserokê ew ê me jor bi hev re ketine qerezana mexlûfe beşore. Em kirine helaketê, em kirine halê xerab.